Ay dayê, dayê qurban. Bi ku em telefon kir got wala lay te muxtar hatiye girtiye biriyê ji qehwê û ew du roj qediyaye me pê hesiyam got wê kuştine. Em dikin nake nizanim kî ye. Çi kes e û ez digerim kevî îsanî layê min kuştiye belî bibo bê meydanê. Ji bo Xwedê ez nizanim. Ez nizanim kî ye, çi kes e. Qeyama qeviya law çûçik bû, mirîşk bû, heywan bû, wela heywana marûzê hinda bibû dîsa zî. Dîsa zî gerek e ciyê heywiya heywanatê zî ji ma re çêdibû. Bê sûnc, bê xeta, sûcsiz, bi xetakî nizanbûm. Tamama yanî ez ez dû de pir acimîş dibim. Ez dû de acimîş dibim. Çima yanî û bi dihate kuştinê. Kî dibo bira bo bira derkeve meydanê bêje kê wela min kuştiye ya me kiriye kê kiriye bira qena û qesasî ke derkeve ez am derkeve ez ê ji xwe re hinkî parî rehet bibim bisekinim. Tu muxtarê girtiye biriyê gote di me re bûnê. Û ewro nar a dinê xeber ji me hat û hat têkuştinê. Ez nizanim. Ez heya der nekeve meydanê ka ez çi zanim. Era min gunê wiya bigirim, ê wiya bigirim, ê wiya bigirim ez Helîm kî awa tine bû, Efendî kî awa tine bû. Wela wer baş bû, wer baş bû, wer baş bû, wer baş bû. Dor û ber zî wele tamamê miletê jê re dihelê tê xwarê. Tamamê miletê jê re dihelê tê xwe re divê îsankî mizir nebû. Divê îsankî pîs nebû. Divê marû qayil bû ke ji xwe sade pê re bi xeber bidan ev al tî bikirana. Û law sebiya wî sê meyî hebî sê meyî hevkî zî çar salî qîzika wî. Ê ka çawa kî dibo bira bo çawa wijdanê we helanî? Çawa wê merhemeta we rehet bû? Wê siwî sebî min bir ji gund derxistin, kirin rê ereba birin li wî çiyayê we kuşt û we avête virê.